Birêz Pêşewa Pehlewî, rêkxerê kar û çalakiyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Efrînê, li bajêrê Efrînê dê di gel me de bîtin. Birêz Pehlewî, Roj baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê behsa wan alîkariyan bike yên dezgehên xêrxwaziyên Barzanî li ser awareyên me yên Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê di çi ast de ne, rewşa wan çawa ye, we çawa şiya destê xwe bigehîne vê yekê ku alîkariya li ser wan dabeş bikin, ew alîkarî pîdawîstiyên rojaneyên wan tijî dikin? Roj baş bo te û bo hemî temaşevanan. Bi rastî ev e 48 demjimêr in me dest pê kiriye bi harîkariya di nav xelkê de. Hejmara awareyan heya niha li gor amarên fermî 25,000 xêzan derbas kiriye. Ev e jî guvaşeke mezin li ser me û hemî kesê ku di nav karê mirovî de dike. 90% de ji awareyên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berê xwe dane Efrînê. Efrîn bi heft nahiye û 366 gundên xwe ve. Ku sê cihê vehewandina xelkê jî hatine çêkirin bo wan kesê ku kesûkarê wan li Efrînê nînin. Lê xweşbextane her kawdanekê de sereray hemî nexweşiya ew xweşiya yekgirtina Kurda jî heye. Yanî ez karim ji te re bêjim piraniya wî xelkî ne li cihê vehewandinê ye, tenê li cihê vehewandinê 400 xêzan hene û li cihekî dijî 200 xêzan lê bêtirî 25,000 xêzana hemî li ba kesûkar û mirov û ba xelkê Efrînê ne. Berî bihinekê kesek hatiye gotiye min heşt cûre hene, ez amade me heşt xêzana pêşwazî bikim li mala xwe. Maşallah. Bi xwarin bi hemî tiştî be. Ev e jî dihêli ku xelk pêdivî bi hemî tiştî bin, betanî, isfinc. Ême wekû dezgeh me 3000 cemê xwarinê ya germ duhî me pêşkêş kir ji ber xelkek tê ji wê derê Şêx Meqsûd Eşrefiyê bawer bikin carna du roj in û sê roj in xwarin nexwarine. Gelek kes di nav wan de hene tûşî tromayê bûne, sedmê bûne. Me dest pê kir beşê derûnî jî me vekir evro got ew xelke em ê harîkariyê derûnî bo wana pêşkêş bikin li cihê vehewandinê got niha tîmê me yê tenduristî û yê piştevaniya derûnî li Keferrûmê ne li gel Pêşkêşkirina xwarina spêdê û xwarina nîvro dê bo zarokan jî hindek çalakiya çêkin. Piçekî em wan ji wê tromayê Wey destê we xweş bin, hûn her hebin. Kak Pêşewa rastî karekê gelekê pîroz û ciwan û yanî li ser astê cîhanê tiştek yanî nayê te wesifkirin. Dema ev awareyê têne wê derê te bi taybet zarokan weke te gotê niha me hewl den ku dewran ji bo zarokan dirust bikin, zarokan ji vê keş û hewayê derbixînin destê we xweş bin. Kak Pêşewa ji nizîk ve eger behs bikey cihê vemana wan, konên wan, xîvetên wan, av, kehreb, çuzanim ev tişte ji bo wan hatîne dabînkirin li wê derê li Efrînê? Belê. Wek me got piraniya xelkê tên cihekî vê pêşwazîkirinê. Mixabin. Ez bawer im qut bû ha Pêşewa. Pêşewa Pehlewî ku rêxerê kar û çalakiyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ye li Efrînê digel me ye. Îtir Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yanî rêxraweka cîhanî ye. Rast e li Herêma Kurdistanê ye, li Hewlêrê ye baregeha serekî lê rêxraweka cîhanî ye li ser daxwaza rastewxwe ya raspardeya rastewxwe ya Serok Barzanî hatiye damezandin.